Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê îro ji em ê behsa karên ku tê kirin ji bo dermankirina xelkên me yên ku li navendên bicihbûnê niha dijîn, gelek destpêşxerî hene, gelek kar tê kirin ji bo karibin alîkariya xelkên me li wan navendan bikin. Ji wan destpêşxeriyan destpêşxeriyek ji aliyê Hîva Sor a Kurd derketiye ew jî vekirina hinek klînkên gerok li wan navendan. Bêhtir em ê ji wan nas bikin guhdar û bînerên me. Ji Heyva Sor a Kurd Doktora Hêwa Ebdulhekîm Ehmed rêvebera beşa pijîşkî ya Heyva Sor a Kurd bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dema te xweş be Doktora. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Belê dengê te hinekî nizm e diktora dikare bilind bike wê baş be. Spas ji bo tevlîbûna te. Ta ku em behsa xebat û karên we bikin ji bo xelkên me yên ku li navendên bicihbûnê niha dijîn li herêma Cizîrê destpêkê de em nas bikin. Derbarê vê destpêşxeriyê ji aliyê kê hatiye kirin wê çend klînkên gerok li gorî vê destpêşxeriyê vebûne? Kerem bike. Belê roj baş spas ji bo te. Gelek spas. Ji bo wek heyva sora Kurd bi rastî destpêka ev ev mewca li Zuhê çêbû em me cihê xwe di cihê pêşwazîkirinê de girt li li meleba 12 Adarê. Îyadek me muteneqil li wê dekê sekinî gava koçber dihatin serdana îyadê dikirin û îyade wek dermanê ê ê am diqedimandin. Çi çi dermanê îsafî ba çi halatê îsafî ba tedbîr dikirin û çi hale lazim ba me şife jî me li diriya xurfa xwe yê emeliyata re bi seyarê xwe yê îsafê me îhale dikirin. Piştî piştî Naziha cê xwe di merakiza û dibistana de girt, bi rastî heyva sor rahişta barekî giran ji ji da di milê tenduristî de. Me neh îyade xistin tefîlê de, neh îyade neh klînîkê gerok in. Çar ji wana li Qamişlo ne, yek li Tirbespiyê û derdora Tirbespiyê. Cemaetê derdora Tirbespiyê cihê xwe digire. Yek li Dêrikê ye, yek li Dirbêsiyê ye, yek li Amûdê ye û yek li Hesekê ye jî. Ev îyade bi rastî xedematê ku diqedimênin, xedematê tibî bi giştî diqedimênin ji hemû îxtîsasata û hemû cûreyên nexweşiya îstixbar dikin. Baş e, neh klînkên gerok vebûne li seranserî herêmê. Doktora em behsa van klînkan bikin. Ev klînk ji çi em bêjin beşan pêk tê wek beşên pisporî û wê çi xizmetan pêşkêşî xelkên me li wan navendan bikin? Belê klînîkê me ji xwe doktor tê de ne, temrîd tê de ne, qabîle tê de ne û derman ê hemû nexweşiya tê de ne. Wek dermanê muzmin, dermanê nexweşiyê mu'dî ê bela dibin, dermanê îsafî tê de ye, dermanê ê wîladata û tiştê tedbîra piştî wîladata jî tê de heye. Sê îyadê me ji wa jî wek PSS tê de ne, ev ji wa re dibêjin de'm nefsî koçberar diqedimênin. Beşekî dî tê de ê hişmendiya tenduristî ew jî tesqîf sihî ew jî wek celsata didin naziha tew'iyê ser paqijiyê ser nexweşiyê ku bela dibin ser aliya teqîmê ev in bi giştî beşê wa derman jî ji xwe tê de tê qedimandin. Belê gelekî baş e. Nixwasim ne tenê mijara dermankirinê meseleyên hişyariyê jî gelekî girîng e doktora dema ku em dibêjin navendên cihbûnê cihên teng hişyarî gelekî girîng e nixwasim ji aliyê paqijiyê ji aliyê belavbûna nexweşiyên ku digihê dema zivistanê gelek nexweşiyên ku zû belav dibin jî heye hişyarî gelekî girîng e. Niha awayê karê we çawa ye Diktora Hêwa? Hûn çawa kar dikin li wan navendan cewlatê we henin rojane gelo yan çawa? Bi rastî ev îyade rojane derdikevin. Her îyadak di heftiyê de teqrîben 15 15 merkeza dixitênê. Her hefte 15 merkeza derdora 15 merkeza dixitênê. Nexweşiyê nexweşa istiqbal dikin em ji saet nehê sibê de heşt nehê sibê de heta saet sê piştî nîro nexweş serdana va îyada dikin dermanê xwe dibin nexweşiyê ku îhale ji war lazim e dîsa em wa dibin meşfa em wa dibin cihê ku xidmet lê tê qedimandin wek ku li gor pîvanê xurfa me yê emeliyata em va nexweşa tedbîr dikin. Niha em bêjin beşên taybet yan nexweşiyên taybet henin hûn ewlewiyê didin wan, giringiyê bêhtir didin wan ji nexweşiyên din dema ku hûn wan xelkên me derman dikin? Belê ji xwe ewlewiyet û giringî ji nexweşiyê ê ku bela dibin, ê ku zû bela dibin. Wek nexweşiyê cildî, wek cereb, wek leşmaniya, wek ev mewca grîpê ya vê dawiyê derket ji xwe te dît. Zirûfê ku tê de derketin û tê de koçber bûn gelekî zehmet bû. Di baranê de bû, dûra berf bi ser wa dihat bi rastî yanî nexweşiyê tenefusê jî gelekî di nav wa de bela bûn. Ji xwe giringî ji bare ye ji bo ev tişt ev nexweşî bela nebin di nav naziha de em giringiyê didin dermanê va nexweşiya jî û celsatê tewiyê jî ji bo va nexweşiya û yanî giringiya me bêtir ser van tişta ye ji ber bi rastî gelekî Zirûfê wa zehmet bûn, cereb gelekî bi nav naziha ket, leşmaniya nav wa dihebû. Fe em dihawilin heta ji me bê ino em va tedbîra va nexweşiya bikin bêtir ji ê ê sabit wek ê muzmin wana. Dermanê muzmin jî cem me heye bes bi giringiya xwe em ji va nexweşiyê bela dibin va em giringiyê didin wa. Aha û wek temen doktora em bêjin zarok, kesên temen mezin. Xwedê temen yanî bi giştî di xeteriyê de bûn. Ji zaroka, ji mezina, ji xorta yanî belkî wedî di halatê wefat nav xorta jî çêbûn di vê edwa tenefusî a derketî vê dawiyê di nav wa de. Ji ber bi rastî dîsa ez dibêjim zirûfê wa zehmet bûn. Fe ti emir ne diyar bû. Herî herî giraniya xwe bêtir ser zaroka û ê temen mezin bû. Lê bi rastî bi giştî di xeteriyê de bûn. Di xeteriya nexweşiya de bûn, nexweşiya ketin, dermanê wa kêm bûn. Destpêka destpêka me jî em çûn pêşwaziya wa kir bi rastî zehmetiyê me gelkî hebûn di aliyê derman de. Piştî ev teberuatê ha hatin ana ji başûr wana dermanê me rewşa me baş bûye niha. Xedematê xwe bi şeklekî kamil dibin. Belê. Baş e. Niha ji ber hûn dişopînin rewşa em bêjin tenduristî û pijişkî eger ji destpêkê ta niha baştir dibe ji aliyê pêşkêşkirina xizmetan ji ber destpêşxirî çêbûn, alîkariyên ji derve hatin. Niha çawa ye rewş? Em dikarin bibêjin baş bûye ji aliyê pêşkêşkirina xizmetên pijişkî ji bo xelkên me yên ku nexweş in? Belê bi rastî niha baştir e bi gelekî ji ji her du heftiyê destpêkê de niha gelekî baştir bûye. Bi zat rewşa heyva sora kurd di milê dermana de zehmet bû ji ber rê girtî bûn, hidûd girtî bûn. Niha piştî ev teberuat û ev alîkariyê ku gihiştin destê me di milê derman de niha rewşa rewşa me yê derman, rewşa me yê staf Baştir bûye bi rastî. Gelekî baş e. Niha hûn wek heyva sora kurd hûn rastî çi zehmetiyan tên dema ku hûn diçin wan navendan ta ku hûn xelkên me derman bikin. Her wiha jî niha çi xalên wilo lewaz henin di aliyê tenduristî de em bibêjin li wan navendan hîn kar jê re tê xwestin ku bê kirin baştir bibe. Bi rastî niha wek zehmetiyê di heyva sora kurd de niha heyva sora kurd gava xedematê xwe diqedimênê wek xedematê sereke diqedimênê di nexweşiya de wekî dî meselen rîayek muteqedim jêr lazim bê halek muteqedim bê em îhale meşfa dikin em îhale etibaha dikin bi rastî piçikî lewazî di vî alî de hebû yanî emeliyat ji gelek nexweşa re lazim in cihê giva emeliyata Xwe digirin wek alîk mecanî bi rastî hindik in. Bêtirî xwe me mu'temid bûn ser mubaderatê şexsî ê diktora. Yanî ku cîk hatiba diyarkirin ji wa re emeliyatê wa bi şeklekî mecanî hemû cureyê emeliyata alînin hebûn bi rastî wek desteya tenduristiyê wek mubaderatê etiba bi xwe girtin emelînin bes hîna jî bêtirî xwe emeliyat ji wan lazim in îsabat nav wa de hene birîndar hene. Zehmetî di vî alî de heye û zehmetî bi dijî heye bi rastî ne heme tecemuatê wa diyar in yanî niha wek Heyva Sor wek munezematê ku di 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 Rojhilatê Sûrî de kar dikin me em dihewlên heta ji me bê em cihê va naziha bigirin lê hîna jî cihên nediyar in. Hîna jî hinek li mezaran e hîna hinek nav komîna de ne cihê xwe digirin em nikarin bigihin wa bi rastî. Û em dixwazin ge cîk sabit ji vana sihar were danîn ji ber em zanin ev cihê dibistana de mueqet e. Ge cîk sabit bê danîn wê giş berê xwe bidin nê de wê bi giştî berê xwe bidin nê wê bêtir wek wek xedematê tenduristî wê hedefa xwe bigirin. Belê. Te behsa hedef kir doktora armancên we yên sereke di wê qonaxa han de ji bo rewşa pijîşkî li wan navendan Bi çi armancan hûn niha kar dikin yên sereke? Bi rastî wek yanî armancê me em dixwazin em bigihin hemû nexweşan, em dixwazin derman biqedimên çi çi nexweşê jêr lazim be em dixwazin hemû cureyê derman ji wan biqedimên. Heta nexweşiyê giran wek seretan, wek gurçika ê seretanê, ê kansêrê bin, ê telasîmya bin em berê wa didin meşifa xwe, em seyarê xwe yê îsafê wa diniqilênin, em wa tînin meşifa xwe, em dihewlin heta ji me bê bê çi aliyê de xedemat ji war lazim bin ne ne di beşê tenduristî de jî bi giştî em ji war diqedimênin. Me şîrê zaroka ji war qedimand kemiya ku mezin hîna jî em di di tewzîa şîrê zaroka de ne ji ber me dît bi rastî rewşa rewşa wa gelkî zehmet bû ji aliyê şîrê zaroka ve ji aliyê zarokê biçûçik ve rewş zehmet bû xwe me xwest em em şîr jî ji war qedimênin. Baş e, niha tevî ev hewldanên di warê pijîşkî de li herêma me tê kirin, em bêjin destpêşxeriyên wiha, vekirina klînkên gerok, xalên destnîşankirî ji aliyê Desteya Tenduristiyê jî ku xelk berê xwe bidinê bê beramber xizmetên pijîşkî tê pêşkêşkirin, alîkariyên ji derve. Li gorî nirîna te ev Têr dike yan hîna jî tê xwestin em bêjin klînkên din jî bêne vekirin, banga we di vê babetê de çi ye û ji bo kê ye? Bi rastî wek klînîkê gerok gor nerîna me ji ber gelek munezemat ketin herekê din ha gor nerîna me klînîkê gerok wek halê hazir kafî ne bes tiştê gi tê xwestin gi gi em bigihên heme heme koçbera em nas bikin bê bi giştî Giş li ku de kêne, li ku cihê xwe digirin, em berê wa bidin va îyada. Nexwe wek îyade ededê wa kafî ye. Piçkê xedematê me şafiya gerek zêde bibin. Xedematê ê ê muteqedim ê nexweşiyê giran ê isabata ev tiştê wilo gi piçkî giranî bibê ji warê jî wê baş bê. Bes wek xedematê sereke yê rîayê sihiyê eweliyê ji vana zihara li gor nerîna min ji ber em niha bi munezemata re di herekê de ne em dibînin em Yanî hindik merkez mane êgo êgo kes kes naxetênê ew jî heyva sora kurd dihawilê niha em wa nas bikin va merakiza û em wa textiye bikin di em milê tenduristî de Baş. lê bes wek milê muteqedim em dixwazin hîn bêtir bibe meşfe û merakizê sehî. Belê. Di dawiyê de diktora tu bixwaz tişkî bêje yan xalek min nepirsî kerem bik. Na bi rastî bi giştî ev bû. Bi giştî ev bû. Dîsa ez dixwazim bêjim gehek hinek ji koçbera dengê me dikin. Xedematê me diyar in. Em ê diyar bikin bê li ku dekê û li ku dekê em kar dikin. Ji xwe va me şifa me yê kanserê û a telasîmya jî Li vê dekê li Sînaaya karin serdana wê bikin ê nexweşiyê giran ê cur'ata karin serdana wê bikin ji bo dermana jî bigirin û ji bo dermanê xwe jî tê de bibin û ji bo doktora jî bibînin li vê dekê. Belê gelek xelk birkî niha ji malan li me guhdar dikin hinek kes xelkên wan hatinin ba wan yan hinek komîn belkî karibin ew jî ev banga te niha biriya Îzgehê em dibêjin eger karibin bigihînin we navên xwe tomar bikin ta ku xizmet bigihîn wan jî gelek spas ji bo te Doktora Hêwa Ebdil Hekîm Ehmed ji Rêveberiya Beşa Pijîşkî ya Heyva Sor a Kurd gelek spas ji bo te.